Çêleka diya Fatoya rehmetî tê ziman û ji Fato re dibêje, Jinbava te wê min ser jê bike, hema tu xemgîn nebe, jêkirina min ji te re bi xêrtir e. Hema piştî ew min ser jê dikin û goştê min parve dikin, tu ji hemî kesan bixwaze bira hestiyê min dîsa bidin te û bibe nava axur, di afir de, binê kayê de veşêre. Wext derbas dibe, Fato vedigere li axur, li afir dinêre, çi bibîne, hemî hestiyên çêleka zer bûne zêr, Kinc û solên xwe şi Fato radibe vana li xwe dike û dest ser rê diçe û ji bin zilma jinbava xwe xelas dibe. Kesekî dewlemend dibêje erdê xwe dide xelkê feqîr. Feqîrek jî radibe diçe ba dewlemend û bi dibêje ew dixwaze hewcederiya wî bi erdan re heye. Dewlemend dibêje erd vaye divê tu bimeşe dema roj derdikeve hetanî roj here ava veger hemî cîh tu yê derbas bê te ye. Feqîr radibe dest bi meşê dike ha ez ê li vira vegerim ha ez ê li wira vegerim wer ser hev ve diçe. Carekê bala xwe dide rojê. Roj li ber ava ye. Îja radibe direve, ji bo ku bige cihê xwe lê hetanî digihêje wê derê hal de dikeve û hîna jî li ber xwe dide, dimeşe. Lê xwîn ji pozê wî tê û dikeve, dimire. Dewlemend radibe mezelekî jê re vedike û dibêje, Ewqas erd ji mirovekî re bes e. Hûn hûn bibin qîmeta tiştên di dest ve de ye, bizanibin. Miyek ketiye rêyê zozana, dibêje ez ê herim zozana, bixwim çewr û çîmana, dewa xwe bikim dawa berana. Li ser rê ker û kûçik jî biryara hevaltiya bi miyê re dike û berê xwe didin zozana. Digihêjin zozana, kûçik jî ji wan dûr dikeve, ji xwe re li seydê digere. Wê demê ker tê têr dixwe û dibêje xalê mî wele min têr xwar, Divê ez bizûrim û bidim çîrtika. Mîn dibêje, Tu tiştekî wisa neke, ev ne topraxa me ye, ev topraxa gur û roviyan e. Mî dike nake bi kerê nikare û bi lez rovî ser mî û kerê de tê. Rovî dibêje, Ev topraxa xalê min ê gur e. Rovî û gur tev digihêjin hinda mî û kerê û dibêjin, Hûn di topraxa me de ne. Em herin ziyaretê dest bikin. Rovî pêşta direve û xwe diavêje ziyaretê, dibêje weleh ev topraxa xalê gur e. Di bin ziyaretê de kûçik xwe diavêje rovî û qîrînî bi rovî dikeve. Rovî li derdora xwe dinere û xwe digihîne gur, kûçik xwe diavêje ser gur, rovî jî dibe talîzok û li wir xwe wenda dike. Çîroka Pîrê û Dîk. Pîrê genimê xwe li patozê dixe û tîne genimê xwe li hewşa xwe ber rojê radixîne. Dîk jî Birçî bûye û diçe hevşê dest bi xwarina genimê pîrê dike. Pîrê bi lez radibe ser xwe û kevirekî digre û davêje dîk. Kevir li çavê dîk dikeve û çavê dîk tije xwîn dibe. Dîk radibe ji gund derdikeve û diçe. Li ser rê loq, pîrhevok û mar tê pêşiya dîk dipirsin ka çi qewimiye û biryarê didin ku heyfa dîk kilînin, dîk dîsa bang dike û pîrê re radibe tê. Pîrê dikeve axur û diçe ser dîk. Dema digihêje ber dîk, dîk nikilekî li serê Pîrê dixe û pîrê paş de dikeve, destê xwe dide stûnê, mar pê digre. Neşka ve pîrê xwe ji stûnê dûr dixe û dikeve nava argûn. Pîrevok wê di nava argûn de gez dike û pîrê radibe direve derve li ber deriyê axur loq xwe berre ser pîrê dide û pîrê dimire û dîk jî tola xwe hiltîne. Na sexta-feira, no aeroporto de Salvador, Dona Cremilda, 77 anos, se recusou a sair do terminal após seu voo para o Rio de Janeiro ser cancelado por causa da chuva. Ela acredita que o cancelamento foi armação do filho e da nora, Thalia. Eles não querem que eu viaje. Foi ele que cancelou com aquela Thalia sorridente, dizia revoltada. Ao, ao, conversar com outros passageiros, que nem sabiam do cancelamento, alguns começaram a suspeitar também. Vai ver, ela tem razão, comentou um senhor. Durante a espera, sua filha Silvana, que mora em Portugal, ligou aflita. Pelo amor de Deus, mãe! Não é a Thalia, é a chuva, você não tá vendo? Cremilda respondeu firme: Você não conhece sua cunhada. Ela é perigosa com esse jeitinho doce. Funcionários ofereceram hotel, mas Cremilda se recusou. Durmo aqui mesmo. Segunda-feira eu embarco, nem que seja na asa. Passageiros ofereceram chá, conversa e até carregador de celular. A história se espalhou pelas redes como o símbolo de uma senhora decidida e desconfiada que só queria seu direito de voar. Mîr çiyayê tuje zêr dibîne û dipirse ji feqî, çi dixwaze bixwaze hemî yê te ye. Feqî dibêje ez dixwazim tu qasî serê tûma zêr bide min. Mîr radibe serê tûma jê dike û dixe aliyekî mêzînê û zêr li aliyê din bar dike, bar dike, bar dike serî ji erdê ranabe. Mîr bi hêrs dibe, feqî dibêje bise û radibe kulmek herî dike nav çav û devê tûma, kulmek zêr digre dike aliyê din, Serê Tumar radibe û dibêje ew kesên ku çavnebar û her tim ji min re ew kulmek herî dikane wan têr bike. Vîdeoya me biecibînin, beşdarî qenala me bibin û zengelê vekin. Dawidê ji Dêmariyê şivanek e û birayên wî leşker in di nava tevgera Îsraêliyan ku zarokên Îsaq in. Dadixebitin. Dawûd her tim tenê li şivaniyê şevînî li ber pezê xwe ye. Dawûd gelekî ji pezê xwe hez dike û şivanekî jê hatiye. Rojekê qertelek difire, radibe berxek Dawûd digire û dest bi firê dike. Dawûd redibe dest diavêje kaniyê xwe, kevirekî lê bar dike û bi qîjînî diavêje qertelê. Kevir li qertelê dikeve û qertel. Berxê berdide ji wir dûr dikeve. Rojeke din jî dema dinê tarî ye û Davêd bezê xwe rakiriye şevîniyê, hirçek radibe êrîş dibe ser keriyên Dawûd. Dawûd şivanekî bêtirs e, ji ber ku ew Xwedayê yek bawer dike û dizane Xwedê li paş wî ye. Radibe dadide xençera xwe, êrîşî hirç dike, Li wira hirç bi destan dikuje. Dema Dawûd vedigere mala xwe ji bav û birayên xwe re qala bûyerê dike lê kesek pê bawer nakin û kew didin kena. Zora birayên Dawûd diçe, dibêjin ew wisa dike dixwaze bavê wan hew ji wî hez bike. Dema Dawûd viya dibihîze gelek xemgîn dibe. Rojekê birayên wî radibin dixwazin Dawûd bikujin. Radibin lê didin hetanî Dawûd ji hal de dikeve. Dinê tarî dibe û Dawûd nikane rabe ser xwe, pezê wî jî li derdora wî diçêre. Şêrek êrîş dibe ser keriyê Dawûd û Dawûdê ku ji hal de ketiye hew radibe ser xwe û dixwaze li dijî şêr şêr bisekine. Hema pê nikane û dikeve. Roja din dema radibe melaîketê Xwedê hatiye alîkarî wî kiriye û nehiştiye şêr di nava pezê wî keve. Li ber xwe dide, meh derbas dibe û Dawûd radibe ser xwe dîsa li cem pezê xwe ye. Ew şêra dîsa tê û îjar Dawûd wî şêrî dikuje. Melaîket tê Dawûd dibêje, Ew şêra dîsa hat, min ew kuşt. Melaîket dikene û dibêje, Destûra ji min re tune bû ji bo ez wî şêrî bikujim. Meh li du hev derbas dibin, rojekê bavê Dawûd dibêje, Were vî penêrî û nanî bigihîne birayên xwe li şer in û penêr jî bibe ji mîr re. Dawûd radibe dest ser rê û xwe digihîne qada şer, ti şerekî nabîne. Tevgera Fîlîstîniyan li aliyekî, ê Îsraîliyan li aliyek din sekinîne. Û navbera wan de jî mirovekî mezin weke dara bang li Îsraîliyan li qiralê Îsraîliyan dike û dibêje, Va 40 roj e ez li vira hêviya we me da ku hûn yek werin bi min re şer bikin. Ma qey di nav Îsraîliyan de ti mirovek tune ye? Goliyatê qasî darekê mezin e berdewam dike, Werin heke ew min bikuje em ê dev ji we berdin. Û em ê êdî şer nakin. 40 roj derbas bûye, ti leşkerekî nikaribûye li dijî Goliyat derbiketa. Dawûd radibe xwarinê digîne birayên xwe û diçe ba qiral dibêje, Ez dixwazim li dijî vî şer bikim. Qiral careke bala bala xwe didê, dikene, dibêje, Divê leşkerekî zane li dijî vî derkeve, ne tu şivanek. Yek ji Dawûd, yek ji qiral dawî biryar didin da ku bila Dawûd biçe dijî Goliyat şer bike. Hinek leşker dibêje. Ev wisa nabe, belengaziyan dike jî, qiral dibêje, Ka di nav we de kesek derneket heke ew îro êrîş bikin zatî ew ê me hemiyan bikujin. Ji ber ku çel roja. Her roj Goliyat derdikeve û bang li leşkerên Îsraîliyan dike û êdî tirsek xistiye nava leşkeran. Qral radibe şûr û mertalan dide Dawûd, lê Dawûd nikane wan ji erdê rake. Dawûd hemî ji dest berde û dibêje, Na, bi vî awayî nabe. Qral dibêje, Min zanîbû tu nê dev jê berde. Dawûd dibêje, Na, ez dev ji ber nadim. Ez dixwazim wek xwe herim. Bi vî awayî kaniyê xwe digire û çend heb kevir dike bêrîka xwe û ber vî Goliyat diçe. Dema Fîlîstînî wî dibîne, bi Goliyat re dest bi ken dikin û dibêje, Ma di nav we de hew ev zaroka hebû? Goliyat bang li Dawûd dike, Were vira, ez ê serê te jê bikim bavêjim ezmana û ling û piyên te jî li vira bela bikim. Dawûd bang li Goliyat dike û dibêje, Îro ti kesek tune te ji nava lepê min xilas bike. Ez ê îro serê te ji bedena te bikim û hûn ê hemî fehm bikin kî ye xwediyê hemî alemê. Goliyat radibe, lezekê dide xwe diçe ser Dawûd û şûrê xwe diavêje dawî. Dawûd dest bi diavêje bêrîka xwe û kaniyê xwe li ba dike. Goliyat şûr diavêje Dawûd jî kevîr kevir davê. Kevir diçe li eniya Goliyat dikeve. Goliyat li wir weke dara ku di kokê de jê bibe dikeve erdê. Hemî erd diheje bi ketina wî. Dawûdê ku xwe ji şûr filitandiye diçe ser Goliyat û wî bê serî dike. Leşkerên Fîlîstîniyan nizanin çi qewimî, leşkerên Îsraîliyayên ku tirsa xwe kuştine radibin êrîş dibin ser wan û hemû li wir ser hev dadikujin. Heft axa ji Heso dixwazin manga xwe ser jê bike, piştre ew ê yên xwe ser jê bikin. Lê axa nabe xwediyê soza xwe û Heso dixapînin. Heso jî çi bike radibe postê manga xwe xwê dike û berî dide bajêr, hetanî postê manga wî dikeve ber kevirekî û kupek zê ji jêr ji bin kevir derdikeve. Heso radibe axayan dixapîne dibêje qeymeqam daye min ev hemî zêrina. Axa hemî post digirin diçin ba qeymeqam dibin kenê qeymeqam û vedigerin ku Heso bikujin. Heso ji gund direve li ser rê şivanekî dibîne. Ji şivên re dibêje di dû min e dixwazin ez bizewicim lê ez naxwazim. Şivan biryara guherandina kincan bi Heso re dike û dibêje dibe qurbana axa wî diavêjin nava çêm. Heso êvarê vedigere û dibêje min ew bizina di nav çêm de dîtin. Axa û muxtar jî radibin xwe diavêjin çêm û yek di xeneka yên din pê digire. Dibêje weleh min yek pê girt. Hemî di nava çêm de dixeniqin. Xelk li derê dora kalo kom bûne û ilmê ji kalo dielimin. Paşta kesek dike qîreqîr, warewar, Xelk û kalo disekine û bala xwe didinê. Kesê xwe nezan digihêje nêzîk û dibêje ev ne kalo ye, ew derewa dike, we dixapîne. Kalo li vî kesî dinêre û dipirse, ez dixwazim pirsekê ji te bikim, tu misade dikî? Ew qebûl dike û kalo jê dipirse, heke tu xelatekê ji kesekî re bigire û ew kesa vê xelatê qebûl neke ew dibe a kê? Xort dibêje, dibe a min, ji ber ku min kiriye û naxwaze. Kalo dikene û lê vedigere, qiseyên ku em dikin jî bi vî awayî ye. Dema te tiştek got û wî kesî qebûl nekir ew vedigerin te, xort li wir matmayî dimîne û nizane êdî çi bêje. Hûn hûn bibin ti carî tiştekî kesekê qebûl nekin nebêjin, ji ber ku heke ew lê xwedî dernekeve, xwediyê wê qisê hûn in, hindik biaxivin lê bi cih biaxivin. Kalekî xaniyê wine kev her tu dibêje hema hema e şer hevda bikeve û bilse. Kalo radibe ji xaniyê xwe radibêje heke rojeke tu ne bilse jê me ra beja da ku em û zarok de binda neminin. Xanî qebûl dik û payîzê biran dibare xanî dilop dike lo radibe hinek herê digire û lop dike. Piştre xanî kûr dibe û baya dikeve handir kalo radibe wê jî bi herê û kevan tije dike. Seveke xanî şerhemiyan da dikeve û kalo bi hers diçe ser xanî dibêje, Qaso tenê ji min ra bigota ka kenga tune helwesiya. Xanî dibêje her çaran ku min devê xwe vekir ku bigota ti rabû şergurt. Hin hewl dibin ti çarê kusa keşekî beriya ku guharê bikilê venegerinin. Du çûçik radibin sêra dikin û ji welatên Cizîra Botan Zînê radikin tînin li welatê Mixribiya li ser cihê Mem datînin. Mem ji xew radibe çi bibîne keçikek xweşik li kêleka wî ye. Zîn radibe. ew jî Mem dibîne û dibêje çima ew hatiye odeya wê. Ji hev bawer nakin, yek ji Mem, yek ji Zîn, dawî fam dikin ku Zîn li odeya Mem e. Mem dibêje were em rakevin wek xwîşk û bira. Sibê em rabin, ka çi diqewime. Gustilên xwe bi hev diguherînin û radikevin. Çûçik radibin dîsa bi sêran, Zînê ji wir radikin dibin Cizîra Botan. Çûçik ji hevala xwe re dibêje, Heke wan îşev mare xwe bibiriyana, me ti carî nikanîbû ew ji hev kirana, lê wan hişt sibê re. Hûn hûn bibin, ti carî wextê li destgirtiya xwe re derbas nekin. Peyayek axa Mediyan dagir dike û dibêje bila ti Mediyek li ser axê nemîne, hemî bikujin. Hemî Medî berê xwe didin çiya, gund û bajar hemî vala dimînin. Peya rojekê xewnekê dibîne, du marên reş li ser gormikê wî de derdikevin. Peya radibe, êşe ketiye gormikê wî û dike hawar û hawar. Radibe bang li hemî hekim û bajîşkan dike da ku çareseriyekê jê re bibîne. Ew jî nizanin bêjin çi, ji tirsa keya re dibêjin hew mêjiyê zarokan dikare birîna te rehet bike. Hemî leşker radibin didin du zarokên Mediyan. Kawayê Hesenkar jî lawekî wî heye û ji xelkê Mediyan re dibêje, Ez ê lawê xwe bigirim herim kelê ba keya. Dema ez ketim kelê min fersend dît ez ê keya bikujim û serê kelê agir daxînim. Dema we agir dît hûn bizanibin ku keya miriye û hûn jî xwe bera nava bajaran din û agirekî mezin li ser kelê xuya dike. Bi vî awayî Newroza me Kurda 21 ê Adarê em her tim pîroz dikin. Newroz li hemî gelan pîroz be. Roj Lingo, Duolingo benzeri bir yapıya sahip ancak tamamen Kürtçe dil öğrenmeye odaklanmış bir uygulamadır. Kullanıcılar, Kürtçeyi eğlenceli ve etkileşimli bir şekilde öğrenebilir, alfabeden kelimelere, doğru telaffuzdan günlük konuşmalara kadar geniş bir içerik yelpazesine erişebilirler. Uygulamayı keşfetmek için Play Store'dan Rojlingo Kurdish olarak aratabilir ve Rojlingo YouTube kanalında tanıtım videolarını izleyebilirsiniz. Rojeke mirovek li nav daristanê dibîne roviyek bêçar nigan şeketê û hena jî dijî. Radibe li wir xwe vedisere ta çi dikewine dibîne serek tê derda miriske. Înekî bi xwe din jî dide rovî û diçe. Mirov matmayî dimîne û dibêje ev rehma Xwedê ye. Radibe li ber darekê pala xwe dide li heviya rehmeta Xwedê disekine. Lê kesek di şer da naye. Mirov edî hema ji birçina dimîra destê xwe vedike û dibêje Rebbi alemê dibêje ma xweyê tu min nabîne. Yek tê û dibêje ez te dibînim hema tê çima ne ew sera li roviyê bi çar lingan seket ji xwe ra minak girtiye. Hin hon dibin her tim difikin heke hon serin an rovî ne. Ji bir nekin ku besdarê kanala Rojlingo bibin gelek spas. Dimînin di xer û xwesiyê de xatirê we. Mişkek her tim bi tirsa pisikê ve dijî û rojekê sêrbazek radibe mişkê dike pisik. Îcar tirsa wî ji kûçikan tê. Sêrbaz dibîne hîna ditirse, radibe wî dike şêr. Îcar tirsa wî ji neçîrvan tê. Sêrbaz dibîne hîna tirsa mişk heye û biryarê dide wî dîsa vedigerîne mişk û dibêje, Dilê te dilekî mişkan e, wele ez nikarim malî te bikim. Mişk dibe mişk û dîsa tirşa zi pisikên jiyana xwe berdewam dike. Dema di dil de hûn mişk bin, şekl û şemala we şêr bibe jî hûn hîna bitirsin. Hûn hûn bibin, dilê xwe ji neçirvanekî jî, ji şêrekî jî mezintir pêgirin. Dema hûn rojekê bûn şêr an jî neçîrvanek bira tirsa we ji dijmin tune be, ji hezkirinê û jiyanê metirsin. Seyrê dibêje, Elî, xelk hatiye min dixwaze, qet dengê xwe nake. Elî dibêje, Ka ez çi bikim, ez feqîrek im û tu jî qîza beg e. Seyrî Elê qaneh dike, Elî radibe bi destê Seyrê digire, paşla xwe didin welatê Hesen û Heydera, oxira xwe didin welatê xerîbiyê. Li welatê xerîbiyê jî begek heye navê wî Îskan Axa ye û dema Îskan Axa Seyrê dibîne çavê wî diçe ser serê wî û biryara kuştana Elî dide. Radibe Elî dikuje û Seyrê jî berî dide çiyan ji destê Îskan Axa xwe difilitîne. Wê demê feqî derbas dibin, Seyrê ji wan dipirse heke hûn Êzîdî bin, fileh bin, misliman bin, alî min bikin. Xeberê bidin birayê Qorqasim bêjin, xwîşka te Seyrê li nava çol û çiya hûna Eliyê Mamê li cem Îskanê xayîn bê heyf maye. Feqî radibin xeberê digînin Qorqasimê Hesen û Heydera, Qorqasim radibe 35 eskeran dijdîne. Berî didin welatê xerîbiyê. Hêrsa xwe radibe her du çavên Îskan Axa bi sax derdixîne û berî dide çiyayê Mazî, serê Îskan Axa li ber seyrê datîne û heyfa Eliyê Mamed bi destê xwe hiltîne û berî dide Heyder û Hesenan. Heke mirov dikaribe jiyana wî têxista nava du peyvan ew wisa dibe, ji wî rê kenê xelkê jî kiriye, xelkê jî girîng bû. Di hemî jiyana xwe de ew ti çarê nebû ji aliyekî, ew ne tenê siyasetmedan bû ne jî tenê hunermend bû, ew ku li parlamentoya Kurûkeran hem didît hem jî dihişt, ew bû ku ew ê ku di filmên xwe de mirov dikenand û difikirand. Her tim qiseyên mezin di çîrokên biçûk di didan jiyandin, di dema çayê de asitî derdixist. Ji kenê fekirekî çarenûsa pergelê dianî ziman û hîn kar wisa dinerî ku hemî tişt zatî bi nerînek xwe vedigot. Ev çar kêr 2004 mirovên mezin hîn caran dengê wan pir derdikeve lê mirovên rast bêdeng dijîn û bêdeng şopa xwe berdidin. Ew wisa bû jê hat hezkirin ji ber ku ew ne wek kesekî din bû û her tim tê biranin ji ber ku kesekî ranegot êwale. Heke tu bipirsê ji xeleka xayîn ka çi li paş ma, Xemgîniya di nav kinan de, heviya di nav xemgîniyê de li paş xwe hist ew aniha bû dîrok navê xwe li dîrokê bi neynokan nivîşand. Wî bar kir ji vê dinê çû lê em bi peyv û kişeyên wê vê dijîn. Hinek kes hene ji bo ku bikuje dijîn, hineke jî hene ji bo kes bijî dimîre. Eke sirê mirovekî wişa bû. Çîroka siya kerê. Rojekê ji rojan dibêjin yek kera yên din dikire û dikevin rê berê xwe didin bajêr. Roj tê nîvro û pir germ dibe. Xwediyê kerê xwe davêje ber siya kerê. Ew ê ku ker kiriye jî dixwaze xwe bavêje ber siya kerê. Dibêje, Rabe, ev niha kera min e, siya wê jî a min e. Yek ji wî, yek ji yên din tew kerê ji bîr dikin, radibin bi hev dikevin. Ker radibe, ji wir diçe, ew tew ferq jî nakin. Her du dimînin bê ker û bê sî. Televîzyon hat me pirtûk ji bîr kirin, telefon hat me mektûb ji bîr kirin, xêvjimar hat me kaxiz û pênûs ji bîr kirin, klîma hat me siya dara ji bîr kirin, erebe zêde bûn me meşandin ji bîr kir, parfûm hatin me behna kulîlkan ji bîr kirin û medyaya civakî hat me hev û din ji bîr kirin. Lê jiyan qasî ku nekevin ekranan rast, qasî ku. Nekeve mesajan kûr û mezin e. Hûn hûn bibin, qîmeta kes û û xwezeya der û dorê xwe xweş bizanibin û dirêj dirêj lê binêrin. Vîdeoya me biecibînin. Beşdarî qenala me bibin û zengilê vekin. Tesla di sê meha yekemê nîşal di dahatuya xwe li gorî sala borî ji sedî nehan kêm bû û gihîşt 93 milyar dolaran. Qezança wê ya net jî ji 71% bi rêjeyeke rekor kêm bû û hema bêje hilweşiya. Di paş vê tabloya dramatîk de, Li bazarên girîng ên wekî Amerîka, Çin û Almanyayê firotin bi rêjeyên dûrekemî kêm bûn, dahatûyên otomotîvê 20% kêm bûn û lêçûnên zêde bûn, lê mezinbûna 67% di karsaziya hilanîna enerjiyê de windahî hinekî telafî têkiliyên nêzîk ên Elon Musk bi rêveberiya Trump re. Daxuyaniyên wî yên ku wekî nijadperestî tenê dîtin û piştgiriya wî ya ji bo partiyên rastgir ên tundrew, Tesla kiriye armanceke nefretê li ser asta cîhanî. Bi taybetî li Almanyayê firotin 60% zêdetir kêm bûye û wesayît bûne sembola nijadperestî û pasverûtî. Hewldanên Moskên ji bo piçûkkirina hikûmetê û gefên derxistina bi hezaran kesan ji kar in. Hem li Amerîkayê hem jî li cîhanê hers kiriye, erîs li ser salonên Tesla hatine kirin. Paçên 25% ên Trump, li çûnên batarya û parçeyên ji Çin û Mekşîkayê ten anên zêde kiriye û Tesla zehmetî dikişîne. Lê şîrket bi modelên erzan û projeyên taksiyên otonom hewl dide xwe bihêz bike. Lê wêneyê Muskê dûbendikar û tevlibûna wî ya siyasî van hewldanan dişixwe. Xortek diçe ba kalo û dibêje, Ez dixwazim bibime şagirtê te. Kalo radibe xetekê li ser erdê dikişîne û dibêje viya kin bike. Xort radibe nîvê xetê jê dibe, kalo dibêje, Here, hîn bibe hîna were. Xort dîsa tê, îjar digire piyê xwe dide ser xetê, kalo dîsa qebûl nake. Here, hîn bibe hîna were. Xort dîsa diçe, dû re vedigere dibêje weleh min nedît. Ka ez çawa bikim? Kalo radibe xetek dirêjtir ji kêleka xetê dikişîne û dibêje, Aniha kin e. Hûn hûn bibin. bin, dijminatiyê bi kesekî re nekin, her tim xwe pêşda bikin, ew ê zatî li paş we bimînin. Rojekê mifetîş dê biçe mektebê, di rê de ereba wê xira dibe û di rê de dimîne. Li wira zarokekî biçûk nêzîk dibe û dixwaze alîkar bibe. Mifetîş dipirse ka tu ji ereban fam dike? Zarok dibêje bavê min tamîrker e, hin caran ez jî alîkarî wî dikim. Û zarok hinekî lê dide mifetîş erebê li kar dixe û erebe dixebite. Mifetîş şaş dimîne û dipirse tu çima aniha ne li mektebê yî? Zarok dibêje li mektebê ez tembel im û mamosteyan xwest ez li mal bimînim ji ber ku îro mifetîş dê were. Mifetîş li ereba xwe siyar dibe û berî dide mektebê. Hûn hûn bibin û bizanibin ku her zarokek gorî hunera xwe dikarin bi ser bikevin.